Hunermendê me dengxweş, tu bi xêr hatî Zubeyr Salem hinekî berê xwe bidine Hisiça. Digo Hisiça paytexta Cizîrê. Rast e nizanim. Tu bi xêr hatî. Ser çavê me hatî bi xêr bê. Zubeyr qala Hisiça dikin dibê paytexta Cizîrê ye. Wisa dibêjin ne wisa? Berê xwe bidem hinekî vî tarê. Berê tiştî berê tiştî ez spasiya te dikim ji bo programê te yê xweş. Ser çavan. Bi rastî jî programekî gelekî balkêş e û em gelekî bi hacetî programê wisa ne ku her çar perçeyê Kurdistanê karibin kultura hevdu nas bikin. Serkeftin ji bo kar û xebata we spas. Hizir çi ye yan ji Qamişlo yan ji Amûdê dê dest pê bike strana xwe? Xwedê ji Rojavayê Kurdistanê bi giştî straneke em ê bibêjin ku li perçeyê me dihat gotin strana Weyla li min xerîb ê. Aha dema ku bûk bi rê dikirin û dibirin ne wisa? Dibirin, dûrî malbava diketin ev stran dihat gotin. Bêtir jina digot yan mêra? Jina digot. Jina digot ne wisa? Yanî niha dibêje min te rola jinê bi vê stranê girtiye ser milê xwe. Erê yanî ez hez dikim bibêjim ji ber ku ev stran tê gotin yanî di şahiyê me de wê me de çi jin çi mêr yan stranek dihat gotin. Yanî ferq û cudayîtî tune bû yan jinê bigota yanî ji ber cem me wek ku dizane jin kêm ê ku Stranbêj di nav me wek miletê Kurd bi giştî jî lê em dihat me me ew rola hanê me pêk danî ku me karîba dengê jinê bigihandaya. Gelek spas dikim. Ev te dît ya stranbêjiyê ew ya axaftinê ye. Zubeyr gelek spas dikim. Çepikî kê ji te lêxin. Hê diber hêz be yan û hêzeke wilo xweş be yan coş be. Te kerem ke. Spas dikim. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Çi dibêjin gelek te spas dikim. Ma me zanîba tu stranê wilo dibêje mê hero bêje li were va stran ji me bêje. Gelek spas dikim. Înşallah hîn hîn heye derfet heye ku bi straneke dî jî bêjin tu dibê dî jî bêjin. Spas dikim. Çepikekî xurt ji bo Zubeyir Salih. Spas dikim. Ser çavê min hatî kerem ke Zubeyir.